Berpirsê Navenda Ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Ferhad Şamî dibêje, Hevpeymaniya Navdewletî ne tenê ji Sûriyê ve nakşe, lê hebûna xwe li cihên stratejîk yê navçeyê bihêztir û xurtir dike. Ferhad Şamî di daxuyaniyekê de ku ji aliyê Navenda Ragihandinê ya HSD ve hatibû belavkirin, dibêje ku di heyama derbasbûyî de hin aliyên dijmin wisa bawer dikirin ku ta keriya têkbirina projeya HSD derxistina hêzên hevpeymaniya navdewletî ji navçeyê ye. Lê belê Ferhad Şamî tekez dike, rastiya heyî bi temamî berûvajî van hewldanan e. Dibêje, hevpeymanî ji Sûriyê derneketiye lê hebûna xwe li cihên stratejîk xurtir dike. Hevkarî paş ve nekişiyaye lê bi awayekî mezintir û xurtir kûr dibe. Li gorî Şamî berdewamiya vê hevkariyê ne tenê weke pêngaveke taktîkî ye, lê belê pêwîstiyeke stratejîk ya navçeyî û navdewletî ye. Wî ameje bo yekê jî daye, ev hevkarî encama baweriya dualî û fedekariyên mezin e ku hêzên me û gelê me di rûbirûbûna yek ji rêxistinên terorîstiyên herî metirsîdar dane.